Keçika bi kezî beriya bi 600 700 salî texmînen malûma tiştekî wilo tam net nîne ku li hîkaye nake em bêjin. Ev 600 700 sal ev olayî derketiye meydanê. Keçika bi kezî sê birayê wê hebûn. Ew jî însaneke salih bû, însaneke baş bû. Vêca ew jî diçû li vî çiyayê me zadim navê wê bolgê jî keçika bi kezî jê re dibêjin. Ji wê derê diçê hewtê bi xiram. Hewtê bi xiram jî li wê derê pez dihat li wê derê av divexwar nav ser hewta. Ew jî bi tenê diraşta sitila xwe û diçû ev pez kovî dihatin. Pez kovî dihatin ew jî li wê derê ew pez kovî didohtin û şîrê nagê ditanî malê. Yanî miqdarekî hal û dewam kir. Li vê derê ew jî jinbireke wê hebû gelkî jê ewlo hesed hiland, jê dianitand. Rabû wê jî çû şikayeta keçika bi kezî cem birayê wê kir yanî zilamê xwe. Jê re got govaya xwe hate hal û diçê cem şivana û xirabiya û neqinciya û bi şivana re dikê şivan jî şîr di dinê de tênê malê. Ew jî hê nepirsî û tiştek nekirî ji keçika bi kezî yanî ti Sual jê nekirin ew jî diçê pêşiya wî nake li pêşiya keçikê diçê li wê derê kozika xwe çêdikê sîlahê wê demê bê çi ne em nizanin tîrokevan bê çi bûn li wê derê ew jî çawa keçik tê ew jî tîrokevan li ser deynê keçikê dikujê. Beriya ku keçik reh bistênê dibêje birayê xwe va te ez kuştim ema îşê nîv saetkê bisekine û wilo here. Dibêje dê bere bê. Ew jî nîv saetekê li wê derê disekinê dimêzenê ku va Paskovî hat û yanî îşiya seda ku Paskovî hatin dimêzenin keçik li wê derê dirêjkiriya. Keçik nara bê. Nîv saetekê ew jî dimênin keçik nara bê nihiriyê wa jî çê stirhê xwe didê bin serê keçikê dimêzenê xwînê dibînê. Piştî ku xwînê dibînê wilo pirkênî pê dikeve yanî weke ku qajênî pê dikeve û pazkovî bela dibin diçin. Piştî ku diçin nûka kurik birayê wê nake dibêje, dibê wela min mala xwe xira kir va fêde nake. Beriya ku reh bistêne jî dibêje min li serê vî kaşê ha nake min veşêrin û bere kesî dî jî cem neveşêrin ji wê yekê hê jî tirbayê bi tenê ye yanî kesî cem naveşêrin û wî de birayê wê jî yanî dibêjin dibê bê dûmdaç yanî Zarok jê re çê nebûn. Wî şiklî ew jî çû helakê çû yanî. Ew jî Seyîd e a ji zuriyeta Seyîd Bilal e. Batmanê qeza Kercosê jê re gundê Bêcirman li wê dê ji wir derketine hatine beriya 600 700 salî li wê dê hatine Berihê. Navê şikefteke me ye Berihê li wê dirê îqamet kirin li wê dê disekin. Hemdîn heye ew jî niha li xanikê dimênê. Yextiyar e ew jî niha ji hêj ketiye. Wî ji me re got got navê Sedîqa ye. Vêce yanî çiqasî rast e çiqasî ne rast e em wê jî nizanin yanî ew jî însanekî salih e îhtîmal heye ku navê Sedîqa be yanî.